Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li qada avahiyên desteyan a li kantona Riqqayê heftemîn salvegera damezrandina xwe bi şahiyekê pîroz kir. Nûnerên Meclisa Sûriya Demokratîk MSD, Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk, PYD, Hêzên Sûriyeya Demokratîk û deste û saziyên rêveberiyê tevli şahiyê bûn. Hevserokê Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Husên Ul Uthman Di şahiyê de axivî û got, Ev bone ji bo bîranîna tekoşîna hevbeş a gelên herêmê dîrokî ye. El Uthman Qesedê, YPJ û Hêzên Ewlekariya Hundirîn silav kir û bi bendên asê li hemberî terorê û kilîta îstiqrara herêmê pênase kir. Dovra Hevserokê MSD'ê Mehmûd El Muslit jî destnîşan kir ku ji bo MSD'ê rêveberiya xweser bingeha siberoja Sûriya nû ye. Şahî bi pêşandana berhemên hunerî bi dawî bû. Îro em derbasî qonaxekî nû dibin di Sûriyê de. Sûriyekî nû, Sûriyekî demokrat ya ku hêviya hemû Sûriyan di wê Sûriyê de hebû piştî ketina rejîma Beis. Em derbasî Sûriyeke nû dibin. Sûriyekî ku hêviya jinan, hêviya zarokan, hêviya şehîdên ku Giyanê xwe dan ji bo vê şoreş ev şoreş bi ser keve, Sûriyekî demokrat û federal, Sûriyekî nenavendî, Sûriyekî ku rastî jî sîstema netewa demokratîk, rêveberiya xweser îro bibe yan jî pêk were li ser asta Sûriyê bi giştî û bibe mînak di Rojhilata Navîn û cîhanê bi giştî jî. Me bi rêveberiya xweser me îrada xwe nas kir, me karîbû em bibin xwediyê biryarê, em xwe temsîl bikin, em xwe bi rêve bibin hemû pêkhatiyê Bakur û Rojhilatê Sûrî de, Ereb, Kurd, Siryan, Çerkes, Aşûrî hemû pêkhatiyê ku jiyan dikin bê ferq û cidayî cara yekê ye ku di piştî ku rêveberiya xweser hatiye avakirin em karin xwe em bêjin em xwe îfade em xwe bidin xwe rêve bibin. Bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi nasnama xwe em karibin xwe bidin axaftin. Xweser modelekî netewa demokratîk li.